Bira ew te çi kir te li erebekê digeriyayî te nedît erebe ji xwe re? Walla min ji Stenbolê dît. Zaf biha bû jî lê mecbûr me kirî. Du trilyon û nîvan kirî. Du trilyon û nîv. Erê walla. Ya ew te çima ji me re nabêje ya? Mêrova şeş meh ji we re dibêjim ez li erebê digerim. Çawa dibêje dona pêr cîrana me eynî ji ereba te firot. Ew qa em geriyan me got em bidine naskirêkî trilyonekê firot ya. Ê mêro çend car em ji we re gotiye? Walla tiştê halo nabêje ya. Ya de tişt nabe. Dona pêr dîsa na na walla do bû. Do birayê min ereba xwe firot ya eynî wek ereba te. Çi qasî? 500 milyon. Ê mêro hûn çima ji min re nabêjin? Ez li erebê digerim. Ew qa min naskiriya gere hê qaskê dî cîranê me 50 milyar ereba xwe difiroşê. Me zanîbûna me ew ji te re kirîbûne. Ê lê bigere lê bigere ez ê bikirim. Tê bikirim. Ez ê bikirim lê bigere. Ez ê bigere lê bigere. Alo. Bira tu çi dikê? Te ew erebe çi kir? Spî erebe spî. Çê dibê çê? Hevalekî me dixwe. Kredî? Na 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 ez ê direkt Na ne hewce dîrek perê te bidê. Erê. Allah Allah. Wah wah. Zaf baş e. Xwedê tamam. A zaf baş e. Çi bû? Qaskerî ereba xwe firotiye. Ew da siktir bihara ne. Allah ra bihara. Dona pêr. Cîranekê me hat ji min re got siktir bihara. Hê jî ez neçûma.